بارین را بارین رومەتە کوردایە بارینێ سەری هێلدا بلندە وەکو چیایە ناز و جوان و رندا تو بووی خەونە خۆفا ترکا خەونا بینن ji berta jivan çeta tu mêrtirî û ji nîva mêrê Kurda xwîşka min ê xema nexwa wê tolata hilînin ev li hing û şêr û piling neviyê Salaheddînin qet natirsin ji qurşîna û ne jî ji tank û topa ev şervanên li sengera tev de wek tew arînin û her dilopek ji hêstira li hin berwa golê xwînin barîn cihê got û çûyê silavê min bigihîne ev êsta warşîn û arîn û tev pekrewanê Kurda sed dilovanî li we bê serê me bi we bilinda win ji me re bûne rêbaz bûne mûm nave mirin bûne agirê Newrozê em li dor we dzîvirin tenê winin xwediyê dozê saxin win qet namirin saxin win qet namirin Abdurrahîm İsmaîl Bavê Resul